Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo ku hinvdîtinan bike hate Tirkiyeyê. Di dema serdana Barzanî de artêşa Tirkiyeyê kete Cerablûsê û operasyona leşkerî da dest pê kirin. Niha rojeva hemû kurdên bakur ew e ku gelo ev operasyon bi destûra Barzanî hatiye dest pê kirin anna. Parlamenterê HDP İmam Taşdiyar wiha bersiv dide vê pirsê. Joe Biden jî îro li vir e, yani Barzanî jî li vir e û Tirkiye ew hedû jî li vir û êrişî Cerablûsê kir. Ev di vir de mesajê tê xwendin hene. Yani VTV manê ku bi hebûna erêkirina Joe Biden û erêkirina Barzanî ye. Ya jî diplomasî de ka diplomasî de wê weka yeka Amerîka hêzekî mezin û li Sûrî xweyî soz e were Tirkiye û ewê Tirkiye jî hucumê Sûrî bike, ez bim hayawan jî heye. Rêveberê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakî Hanîfî Turan dibêje, hikûmeta Tirkiyeyê beriya hatina Barzanî biryara vê operasyonê dabû. Lewre Tirkiye naxwaze li rojava bajarên Kurdan bigihîjin hev. Tirkiye bi rastî ji xwe beriya ku Rêzdar Mesûd Barzanî jî were di nav amade başîkê dabû û amadekariyên xwe dikirin. Ji xeynî wî tam de dema ku Biden jîtê, tam de wê demê da vê hereketanê dest pê kirin. Ez bawerim him bi vê hereketê, navê hereketê jî wexta datînin Mertala Feratê, ew bi xwe jî tê wateya ku em Mertal li ber Kurda datînin ku bajarên Kurda negîjin hev. Li gorî nêrîna Serokê Pedekê Bakur Sertaç Bucakşî nemumkûn e Barzanî destûr bide ku Tirkiye destkeftiyên Kurdên Rojava ji destê wan bigre. Cenabê Serok Mesûd Barzanî dîtina kî wî heye, ew tucar şerê brakujî, şerê hemberî Kurda qebûl nake. Meseleyê ewê Rojava ket xeterekî. Dibe ku Amerîka rolekî pozîtîv li vê derê bilîze ku ew qat hukûmdar nebin, yan jî piştî ew operasyonê hêzê xwe şûnda bikişînin. Ew jî siyasetê ew ye, yani ew jî Rûsya, Îran heye, Sûriye heye, yani mesele gelek tevdî hebûna. Hemû partiyên Kurdan operasyona Cerablûsê li gorî siyaseta xwe dinirxînin. Lê wisa diyare ku ev operasyon demekî dirêj wê di rojeva bakur de bimîne. Gönül Morkoç, Orient News, Ahmet.